noktasındadır kısacası. O yüzden diyoruz ki Partiya Demokratîk ya gelen HDP çaremîn kongre xwe ya awarte li Enqerê navenda bazirganiya dinyayê çêkir. Çok şükür bu süre içinde bütün Serokên HDP Mîtas Sancar û Pervin Buldan di aqaftinên xwe da ragihandin ku HDP xudanê misyoneka taybet e û ew her çi qas di vê kongrê da nebin endam jî wê dibin sîbana HDP da karê xwe bidomînin. Kongre li gor yên berê li ciyekî biçûk û bi kêm kesî hate çêkirin. Lê beşdarvanê kongrê hêvîdar bûn. ملت کرد کو هندی هبیتن پارتیا مده هبیتن هم ملت خورانه هم حس که ملت هم بیلگ بیت هم برابرlik بیتن هم دسته کی بدن یکوده هم ملت کرد نامریتن هندی کو ملت خوینا داملا که خوینا کردا هبیتن کردی پهرابن هم خوینا شهیدت خبر زناکه Berdekê Komisyona Rexistina Navendî ya HDP Mahfuz Güleryüz ji dengê Amerîkayê ra ev kongre nîrxand. Güleryüz ragihand ku HDP tenê bi avahiyekê pêk nayê. HDP bi xwe gele. Em HDP nagrin. Çünkü HDP sade ne avahiyeke, HDP fikreke, ramaneke, HDP siyaseta Türkiye'de, siyaseta cihaneda konağayke, ev fikr, ev raman ve bedome. HDP کنگره خوی ایرو آچارمین به کارتینه لبله اف نه خلاص دبه اف یا دست بیکا HDP و پیش روزی بلیدکه Di kongrê de hevserokên nû yên HDP Cahit Kırkazak û Sultan Özer hatin hilbijartin. Hevserokê giştî HDP Kırkazak piştî ku hevserok hate hilbijartin ji dengê Amerîkayê ra ragihand ku ew ê têkoşîna xwe bêtir xurt bikin û hêzeka mezin bidin Partiya Çep ya kes. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.